Baş temaşevanê Rûdawê ez Nîşan Dogan im. Îro mêvanekî min heye Hêmin Ebdela û ez ê çend pirsa jê kim. Ya pêşî te çilo hatî ser vî karî? Gelek spas Nîşan. Bila ez berê her tiştê bêjim ku dema ku min vîdeoya te dît, vîdeoya te ya xweş derbarê zimanê kurdî ez gelek kêfxweş bûm û min digot ez ev çend sal in ez rojnamevan im, yek ji mêvanên ku ez gelek hez dikim pê re biaxivim, pirsyara jê bikim Nîşan e. Belê îro tu pirsa li min dikî, destpêkê paşê ez ê hinek pirsa li te bikim. Ez zarok bûm, me li mala xwe me pirtûk gelek hebûn, bavê min pirtûk hebûn û min pirtûk dixwendin. Min gelek pirtûk dixwendin û di nav pirtûkan de min digot ev kesî çawa xweş nivîsandiye ev pirtûk. Kengî ez jî welê dim pirtûkekê binivîsînim, kengî ez jî dibim nivîskar, hevoka çêkem, Tişta çêkem û min her pirtûk xwendin, min her pirtûk xwendin, min berê xwe da televîzyonê, min berê xwe da, min guhê xwe da radyoyê û min rojname dixwendin. Paşê min nivîsa xwe belav kir. Tamam. Vêce pirsa dua. Tu çima wilo qelew î? Ez çima wilo qelew? Ez gelek nan dixwim. Ez bi nan qelew bûme. Diya min û bavê min jî dibêjin gelek nan nexwe yan tê qelew bî. Rast e gelek xirab e. Vêca dayû bavê min negotine min çunkî ez xurt bûm ez li mal derketim. Ez aware bûm hatim Ewropa û dayû bavê min li cem min nebûn. Vêca dema ku kesê tiştek nedigote min, min her nan dixwar, min her nan dixwar ez wisa qelew bûm. Tu wisa neke. Pirsa siya emrê te çend a? Emrê min Ez şazdey vê mehê yanî piştî çend rojan ez salek salek din mezintir dibim. Cejna li dayikbûna min e. Emrê te bes çend a? Ez xurt im, hê jî xurt im. Herê ez emrê te çend a? Emrê min ez heşt salî me, dibim neh sal. Piştî çend rojan dibim neh sal. Ez ê ez ê pênc roja de ez ê bime neh sal. Tu jî? E, tu çilo nehî? Ez wisa me. Ez qelew im, min got min gelek nan xwariye. Lê emrê min biçûk e, dilê min biçûk e. Min bi rastî bêje emrê te çend a? Emrê min 18 salî me. Çêdibe? Na. Tu li xuya nakî. Hê jî hê jî deh sala bavêje ser. 28 salî dibe. Erê, emrê te 28 a? Erê bila, dilê min 28 e. Baş e? Rastî? Erê. Bawer nakî ne? Na. Çend sal? Eca tu emrê xwe bêje. Emrê te te got ez neh salî me ne? Na, ez heşt im. Lê ez ê em pazdeh heyva du ez ê bime neh. A yanî tu rojek berî min mezin dibî, salekî mezin dibî. Erê. Te çi xwendiya? Min çi xwendê min gelek tişt xwendine. Ez dema ku ez biçûk bûm ez çûm dibistanê û min her xwend her xwend. Dayî û bavê min digotine min digotin gerek tu bixwînî. Paşî dema ku ez hatim vir Ewropa ez çûm Holanda û min medya xwend, rojnamevanî. Yanî ev karê ku ez niha dikim min bo xwendiye. Piştî ku min xwend ez karîm karê xwe bikim. Aha. Erê. Tamam, pirsên te neman? Pirseke din, wata navê te çi ya? Navê min bi soranî, tu dizanî soranî, kurmancî hemî kurdî ne. Bi soranî wate hêdî, kesekî ku hêdî ye, keseke ku qerebalxiyê çênake, şera nake digel xelkê û hêdî her gav hêdî ye. Kurdî we çima wilo ye? Ez fêm nakim wexta Kurdî me wekî diya. Rast e Kurdiya we wekî diya. Niha ez dikarim hinek pirsa li te bikim. Baş e. Tu niha gelekî bi nav û deng bûyî, meşhûr bûyî. Ne li ser YouTubeê. Bo te xweş e ew tişt? Erê. Çima xweş e? Kêfam tê wextê ez vîdeoya çê dikim îde ez vîdeo mêzim kêfam jî tê anî. Lê carna jî ji min re geleke wextê mane klîpa min de anî vîdeoyê de em yek hebû pênc şexsî bûn û wê derê ji min re gelek bû lê wextê min lê mêzan bû kêfam gelekî hat jê re. Rast e. Pênc kesatî bûn, pênc şexsiye bûn û pîrek tê de ne, kesê bi emir tê de ne, kesê Xurt tê de ne, zarok tê de ne. Kîjan kesatî an jî şexsiye bo te xweştir bû? Ya Sultanî. Ya Sultanî. Erê. Çima? Ji ber ku dengê xwe dihildim û ez jî hêj hêjê dikim wextê ez dengê xwe dihildim. Rast e. Nîşan çima giring e mirov kurdî bizanit? Mirov zimanê wî ye. Zimanê wî ye. Rast e. Berî. Yanî ku zimanê kesekî elmanî bê divê elmanî bielimê yan bes karê gelek zimana bielimê lê ber zimanê xwe ji bîr neke yanî çîja zimanê çi tixlê. Berî çend sala tu çûy Rojava ne? Tu çûy welat, çûy Kurdistanê. Çawa bû Rojava? Xweş bû. Xweş bû? Çi tiştek di bîra te me te de maye gelek xweş bû? Wextê ez çûm dikanek lê gelek nas nakim wê dikanê lê navê wê Hebîb bû wê got nas dikê nas dikê kêvan gelekî hat û diya diya min û Bavê diya min her ro pere dane min û ez çûm li cem wî dikanî. Nîşan her ewqas pere dane te û dukanek hebû Hebîb gelek kêfa te pê dihat her ewqas bû Rojava? Erê bes bêtir jî hene. Çi ne? Anî Elmanya em divên ha gelkî zû razin saet ez xwe 8 ne wata em divê razin û Rojava em Çiqasî man yan wek saet 12 û kêfam jî hatibû wir anî hicar germ bû ne sar bû. Rast e. Hevalê te yê Elmanî vîdeoyê te dibînin li ser YouTubeê? Hinek. Hinek dibînin. Ew çi dibêjin? Kêfa wa tê lê ew fêm nakin û wê wextê diçine medresê ew dibêjin ez fêm nakim ew çi ye Û ez bêm ji ber ku ew zimanê kurdî ye îda dibê aha. Hevalê te yê elman nabêjin tu çima rola pîrekan dileyzî? Em na nabêjin kêfa wa tê û ew pirs dikin jî em ew kîjan zimanê te tiştexlê ez bêm kurdî lê ê kurd henekê xwe li min dikin te çima anî em Kesayatiya dayikê dilîzî ez ji war dibêjim ez dikarim hemû kesayatiya bilîzim û Ne şaşîtiye jî mana ez karim hemû kesayatiya mana bilîzim. Ew ê henekê xwe bi te dikin ew bi xwe kurdî dizanin? An ew kurd in mana gerek mana kurdî lê nizanim ez pirsekî wa dikim ew almanî min divegerînin. Nîşan min pirsekî dî heye ew vîdeoyê ku tu çêdikey bo zarokan e an jî bo mezinan in? Kêfa zaroka gelkî jê re tê lê ez vê bi rastî bêjim Vîdeoyê min ji bo mezinan e lê kêfa zaroka jî jê re tê. Çima bo mezinan? Ji ber ku gelek gotina hene anî zarok fêm nakin û lo ji ber lo. Mezin baştir fêm dikin. Erê. Belê tu bi xwe fêm dikî ew tiştê ku tu dibêjî. Ez fêm nakim lê bavê min anî em berî em sewirên ez bavê xwe pirs dikim em mehna wê çi ye bavê min di dibêje îdi nûka dibê ber ku ku ez nizanim ez nabêjim. A yanî tiştekî ku tu nezanî tu nabêjî. Her tiştê ku tu dipirsî, dibêjî, her tiştê ku her tiştê dikî, tu fêm dikî çi ye, manaya wî çi ye. Yanî em hinek tişta ez fêm dikim lê ez fêm nakim ji bavê xwe pirs dikim çi ye î dest dibêjim. Nîşan, pirs, pirsê min neman lê te dest pê kir û niha ez biqedînim bernameyê an jî tu dixwazî biqedînî? Ez dixwazim. Tu dixwazî, belê. Erê. Kêfa te A hê jî pirsê te mane? Erê. Kerem ke. Kêfa te çi hat bû wextê tu Kurdistan bû? A dema ku ez li Kurdistanê bûm kêfa min bi çiyayên Kurdistanê gelek dihat. Çiyayê me gelekî balkêş in û govendê me yê Kurda gelekî xweş e. Cilûbergê me gelekî dizanî gelek reng tê de ne û muzîka me jî. Muzîka kurdî jî gelek xweş e gelek û zimanê me jî zimanê me ewqas mezin e me gelek zarave hene dizanî ziman heye piştî zimanê her kes axiftina wî ştexilîna wî bi awayekî na te got tu wekî min naştexilîne te got tu wekî min naaxivî rast e çunkî zimanê me gelekî dewlemend e me gelek zarave hene û di dawiyê de hemî zarave dibin zimanê me yê mezin yê kurdî. Ev gelek xweş e. Hê pirsek tê heye. Kerem ke. Kêfa te ji kîjan vîdeoyê min re hat? Vîdeoyên te ya zimanê kurdî bo min gelekî balkêş bû. Gelek gelek. Erê. Û tu bawer nakey tiştekî dî kêfê te jî jê re hat. Ya di jî ew beşa ku tu bersiv didî bersiva pirsyara pirsyarê xelkê ew gelekî Bo min balkêş bû çunkî tu gelekî rehet diaxivî û zanyariya didey xelkê û bi dilekî gelekî paqij digel kesên ku li vîdeoyê te dinêrîne tu digel wan diaxivî. Min gelek kêfa min a min got ev ev kesayetî ye. Ev nîşan rojek tê mezin dibe, dibe kesekî gelekî bi nav û deng yê kurd e. Ez xwestibûm hê tişkî bêjim anî ne pirsa anî tiştek komutarek min re hatibû kêfan gelekî hatibû ew gotin em kurd em hij hevdû nakin anî ew ne yek in anî mane em şer dikin wilo kurd lê hijêkirina nîşan de em yek in. Rast e. Kêfan gelekî hatibû. Vêca nîşan dizanî ew kurdê dî yê emrê te û tu jî Piştî çend salê din hûn tiştekî çêdikin ku em êdî hez ji hevdû bikin. Niha bi rêka te em hez ji hevdû dikin lê hevalê te jî ew ê êdî kurd, zarokên biçûk mezin dibin û em hemî pêk ve hez ji hevdû dikin. Dema min nema pirs ne te êdî hena? Erê pirsekî min ya dawî, ez tu pirsê dî nakim. Te peycek heye û gelek kes lê dinêrît ne chanelekî youtubê heye û tu bi xwe bi rê ve dibê tu bi xwe bersiv didê bersivê pirsa. Na ji ber ku xwendina min heye û ez kêm dirajime telîfonê û çar adminê min hene navê wan Samî, Beyan, Heval û Xebat a. Gelek spas. Û da zû ji bîr nekim ha. Bye.